Hemî temaşevanê hêja û bînerê zengîn. Ez carek din hatim li pêşberî we bi xelekek din û li bajarek din ji bernameya Mamikên Kurdî. Û xeleka me jî îro li bajarê Tirbespiyê ye li Rojavayê Kurdistanê. Û pirsa me jî dibêje, Gundeke li ser xetê navê wê li bîra me tê. Û ev jî gotinê Seydayê Cegerxwîn in. Belê temaşevanê hêja hûn jî dikarin peşdarî me bibin bi bersivên xwe. Çavê min lêrê ka te bû ba tu nehatî Cihê civata. Xalo tu çawa yî? Baş in tu sax bî heme bûn rehet bin ya. Sax bê Rabbî. Pirsek min heye ez ê bêjim. Kerem ke bêje. Sax bê. Gotineke cegerxwîn heye dibêje gundeke li ser xetê navê wê li bîra me tê. Ew çi gund e? Eleqemşa. Eleqemşa. Rast e. Rast e. Saet xweş bê xale. Xweştir ya bê. Sax bê Rabbî. Sax bê. Sax bê. Saet xweş. Saeta te xweş. Ya te xweştir. Ehle û sehla. Oxir bê ji we re ya bê. Ehla û sehlan ser çava. Pirsek min heye ez bijim. Kerem ke bêje. Seydayê Cegerxwîn gotineke wî heye dibêje, Gundeke li ser xetê navê wê li bîra me tê. Ew çi gund e? Wellahî ez dibêjim înşallah eleqemşê ye û înşallah ji bîra me naçê. Em gelekî heta weke îro jî em pê esirîn û va tirka bêbavê tirka gelekî gelekî tedarî kurda kirin dûr da. Ez tarîxa wê bi debit nizanim bes lê carê rehmetiyê kalkêm wa digot, got gund hemû Weke gotî hasirandin û agir tê de şoxlandin got hemû helihan di agir de şewitîn. Weke gotî zikrake nexweş e ser Kurda de hat. Weke gotî Xwedê bike eyamê me ê werin hemû xweş bin. Wê ti sax be Xwedê ji te razî be. Ya lew sale ser çava. Wê ti sax be Xwedê ji te razî be. Ya lew sale ser çava. Bihar bûrî ey delalê tu nehatî Gul û gul çîçek çirmizîn tu nehatî Bihar bûrî ey delalê tu nehatî Gul û gul çîçek çirmizîn tu nehatî Çavê min lêrê ka te bû ba tu nehatî. Mahmut çawa yî? Sax be Husên. Sax be. Pirsek min heye ez Bêje. Gotineke Seydayê Cegerxwîn heye dibêje gundeke li ser xetê û navê wê li bîra me tê. Ew çi gund e? Gundeke li ser xetê? Wala gund gelek gund li xetê hene yanî ser xetê hene. Ew xeta ku dijmin çêkiriye xet neqeba me de nîne bes ser xet û bin xet. Wextê dibêje navê li bîra me tê û ev gund ji bîra Kurdan e. Eywa. Baş ji te nêzîktir bû. Tiştek di vî gundî de çêbûye. Hatiye serê Kurdan. Mesela mesela weke Helebçe mesela yani ew li ser xetayê. Ha li ser xetê erê em ew jî li hudûdê Îranê ye nizanim. Xwedê vêkî li gîçek nayê bîra min. Fikir na wala. Ey gundek aliyê Tirka. Tiştek hatibe serê Kurdan. Rastê de çêbûbe. Wallah ehdasê Kurda li wir zehf in yanî dibêje ehdasekî wilo nîne li halê xwe ehdas gelek hene. Bes bi Xwedê tiştek nayê bîra min vê kêlîkê niha ser vî gundî dibêje. Ser xet nayê bîra min. Saet xweş be em bê. Sax bê. Li hêviya te ye dilê kovan were sax ke dilê birîn tu bi xêr hatî jî bîr neke li hêviya te ye dilê kovan were sax ke dilê birîn tu bi xêr hatî. Bihar bûrî ey delalê tu nehatî Gul û gul. Mamo tu çawa yî? Sağ beriv bê. Saw bê. Mamo pirseke min heye. Ez Kerem ke mama. Saw beriv bê. Cegerxwîn gotineke wî heye dibêjê. Belê. Gundeke li ser xetê navê wê li bîra me tê. Ew çi gund e? Gundeke li ser xetê. Li ser xetê. Nerê bîre gund zehf in la wallah. Navê wê li bîra me tê. Ev gund ji bîra Kurda naçê. Ameda yê we mentiqa Kurda Amed heye, Nisêbîn heye, dê. No no mamo. Ev gund tiştek tê çêbûye tê de li ser Kurda. Ti carî ji bîra Kurda naçê. Na ya bo na, na wala. Na wala ew ew wextê. Eleqemşê. Temam temam temam. Eleqemşê. Eleqemşê. E wala mezbût. Belê. Eleqemşê çi çêbû hingî? Eleqemşê awa laj Kurd kirdane ser hevdu. Meczere çêbû avêtne çala û avêtne agir berdan awa hemû kuştin ser hevdu de. Li wan reşand. Bihar hûrî ey delalê tu nehatî Gul û gulçîçek Saet xweş. Xwedê we bistrînê, we bihefizênê. Bihar hûrî ey delalê tu nehatî. Gul û gulçîçek çirmêsîn tu nehatî Çavê min li rêka te bû ba tu nehatî Cihê civata me diket girî bû nehatî Çavê min li rêka te bû ba tu nehatî Cihê civata me diket girî bû nehatî Were Çawa ye? Serçavê min xam hela gelkî bi xêr. Sax bê. Pirsek min heye ez ê bijim. Kerem ke. Gotineke cegerxwîn heye dibêjê gundê li ser xetê navê wê li bîra me tê. Ew çi gund e? Yani ê li rixêbanî ye, ê ser xetê. Li aliyê Tirkiyê. Navê gund? Navê gund çi ye? Ehdasin tê de çêbûbin, pirsgirêkin tiştin. Ev gund ehdasin tê de çêbûne ji bîra Kurda naçê. Ha, berê. Eleqemş. Belê rast. Saet xweş be. Ya te xweştir. Ha. Belê mam niha jî diyarîkê em ê bidin te. Memnûnê we. Sax. Hela. Temen bi xatirê te çav qerimîn Ji rondika bo xatirê te wek evdala Ez rawestam lê hêviya te wek evdala Ez rawestam lê hêviya te çûk lerizî Dil tebizî jî çûna te bûm êxsîrê ew ê bejna lê heva. Mamo tu çawa yî? Ser çava re şala. Sax bê. Pirsek min heye ez ê bijim. Bêje. Gotineke cegerxwîn heye. Bêjê. Gundek li ser xetê navê wê li bîra me tê. Ew çi gund e? Xwedê eyn til şeîrê ye. Xwedê em şaş neke. Xwedê ez. Li ser xetê yanî dikeve. Xwedê ez vê nizanim. Saet xweş be. Ser çava ale şala. Bihar hûrî ey delalê tu nehatî Gul û gulçîçek çirmêsîn tu nehatî. Mamo tu çawa yî? Wey ser çava ehl û sehla. Navê pirsek min heye. Kerem ka. Gotik gotineke cegerxwîn heye dibêjê gundeke li ser xetê navê wê li bîra me tê. Ew çi gund e? Tu çima zehmet kiriye? Gundeke li ser bêjê navê li bîra me tê yanî ev gund ti carî kurd ji bîr nakin. Erê. Her demî li bîra me. Erê. Eleqemş? Eleqemş e? Belê rast e. Ehl sehla. Gundê Eleqemş e. Tu dizanî çingî tê de çêbû ma? Xwedê ez zanim Tirka gelek yanî mecazir heqê me de kirine li ser xetê. Eleqemş nava de bû, Dêrsim nava de bû. Yanî heta ehlê me tê de hatine kuştin di wê dirê de behsa Eleqemşê dikin. Bes. 1920 çi qas e? Nêzîk e, e, belê rast e. Bersiva te rast bû. Niha jî diyarî heye em ê bidin te. Ser çava, ser çava min hatin ahla û sehla. Ser çava ji wê dirê heta wê dirê. Sax be. Neşêm bikime keyf û seyran Dinya geş bû piştî telmên bû tarîstan Dinya geş bû piştî telmên bû tarîstan Jî bîr neke li hêviya te ye dilê koban were sax ke dilê birîn Tu bi xêr hatî jî bîr neke li hêviya te ye dilê koban were sax ke dilê birîn Tu bi xêr hatî. Bihar bûrî ey delalê tu nehatî Gul û gulçîçek çirmizîn tu nehatî Bihar bûrî ey delalê tu nehatî Gul û gulçîçek çirmizîn tu nehatî Çavê min lêrê ka te bû got tu nehatî Mamo tu çawa yî? Ser çava ahlen wesahlen. Bê pirsek min heye. Ez ê bijim. Kerem ka. Seydayê Cegerxwîn gotinin gotine. Gundek li ser xetê navê wê li bîra me tê. Ev çi gund e? Gund Eleqemş. Navekî wê dîrokî heye û meczerek lê çêbûye. Ehlê gund hemû kom kirin û xernûf û dar ewna avêtine ser wa û wa şewitandin. Çendek jê filitîn ji wir hatine pisimamê wana ke li Elî Bedranê bûn hatin wê dirê. Yê filitî hatine wê dê şixulê belkî pê şeş hefteka û nehdeheka filitî ji mezerê. Yê dî tevek şewitandin zarok û û mezin û ewna tevek. Û her yek jî weke dibêjê ziyareta wan halê we ya zaroka ya jina ya zilama. Belê rast e. Saet xweş be. Ser çava. Sax be û niha jî Sax be. Xêr û selamet hatin. Min eve şêrê Walla sax bê elhamdulillah. Hûn xêr hatina we dikin. Pirsek min heye ez bijme. Kerem ke. Dibêje gotinê cegerxwîn hene. Dibêje gundek li ser xetê navê wê li bîra me tê. Ew çi gund e? Gundekî li ser xetê navê wê bîra me tê. Gund e beled e? Gund e. Gundeke Kurd ji bîr nakin. Navê wê ew. Ew gund ji bîr nakin devereke wextê eleqemş hebû. Şewat tê de çêbû. Milet şewitandin tê de. Ev gunde yek ji bîr nake. Erê wala. Belê rast bû wala. Saeta te xweş em ê Ser çava hewten. Niha jî diyarî heye em ê bidin te. Ser çava. Kerem ke em ê. Saet xweş bê. Ser bê saeta xweş te. Ji du keziya. Hemî adara. Hûn min hişyar kin hemî adara. Gundeke li ser xetê navê wê li bîra me tê, jê re dibêjin Eleqemşê. Bersiva pirsa me jî Eleqemşê bû. Belê temaşevanê hêja em niha gihiştin dawiya bernama xwe. Ez bi hêvî me ku bernama ki bi dilê we bê û li bendî me bin bi xelekek din û li bajarek din. Her şad bin.